Temaşevanê hêja, girîng e ku em bizanin ku Îran niha dibêje serkeftiyê ku wî şerî em bûne, ji diyar e ku davî di rojên davî de ev mûşekên balistîkên Îranê bi taybet ên nû yê hypersonîk bi kar anîbûn xisarekî gelek mezin jî gihîştande Îsraîlê. Di heman devê temaşevanê hêja çend saet mabûn ji bo ku agirbest were îlankirin bi banga Trump ve hêrişa herî mezin li ser bajarê Tehranê hat kirin. Ser van mijarane û wekî min destpêkê de ji gotî, îdam û girtin gelek zaf bûye. Li ser vê mijarê temaşevanê hêja bi Gelavêj, Omerzade, çalakvana mafê mirovan û rojnamevan Resûl Geliban û her wisa rojnamevan Areş Nizamî em ê li ser vê babetê biaxivin. Agahiyên nû ji rojnamevan Resûl Geliban li Başûr Başûr Kurdistanê bi me re Resûl tu bi xêr hatî ser çawa. Agahiyên herî dawî taybet îro çi ne? Ku divê îranê fermanê xwe wekir û serfirokaja îro ragihand ku heta sibehê saet duyê bi dema Tehranê ti firoka heq nîne yanî esmanê xwe girê da. Gavê dî hate ragihandin ku Serdar Şadmanî ku 48 saeta piştî hingî ku bû cîgirê serdarê pêş de fermandê pêş de yê qerargeha Xatemul Enbiya çend saeteka berî niha 48 saeta piştî hingî ku hatibû terorkirin yanî derbe lê ketibû Tu dikarî temaşa vanê Resul biborîn. Tu dikarî temaşa vanê me re bêjî qerargeha Xatemul Enbiya çi rolek heye? Ez dixwazim belkî gelek temaşevan nezanibin qerargeha yanê girîngbûna qerargeha Xatemul Enbiya. Tu dikarî hinekî bas bikî? Ayhan qerargeha Xatemul Enbiya ez bêjme te yek li girîngtirîn saziyên sipayê ye ku di hemû wara de şol diketin. Taybet nuke vê gavê di hoza aborî ve hoza iqtisadiya memleket da dest heye hemû tişt girtiye bin destê xwe eger tu bêye Kurdistanê yanî wê gavê çi projeyek nîne bin destê qerargeha Xatemul Enbiyayê de nebîtin. Ew e rolekî gelek mezin ser iqtisad û ser abûra navçê heye. Ew e mînakekî gelek kiçke qerargeha Xatemul Enbiya ye. Îca ew serdare hate terorkirin ew rû hate kuştin û qerargahê gotiye ku em ê intiqamekî dijwar tola xwe bi dijwarî li İsraîlê vergirin. Resul ez bixwazim viya serrast bikim çend roj beriya niha hê agirbest nehatibû îlankirin hatibû kuştin û ber birînê xwe yan berxane de û îro îro mir. Belê belê. Rast e kerem. Belê. 48 saeta 48 saeta piştî hingê ku hate tayînkirin ew hate birîndarkirin ve ew ro hate kuştin. Înternet di Îranê de ber bi çêbûnê ye. Li gor ew amarên ku heye em dibînin di torên civakî de ez bêjim sedê heta heftê heta heftê li sedê înternet baş bûye çêbûye. Televîzyona fermî ya Îranê gotibû di hewtem Telegram tê fîlter ser rabî, Telegram tê azad bît û rojnama Şerqê jî gotiye Telegram hefteyekî dîke dê fîlter ser rabît. Trump ewro di nişesta Lahê de got ku em du muzakera rast digel Îranê ne. Em naxwazin bi vasite bi vasitê sê û çarê gel Îranê baxivin ve Trump ew piştrast kir ku heta hefteyek dîke em ê rastexwe li gel Îranê de bikewine axotin û gotûbêjê. Dîsa Trump di wê nişestê de got wê vê gavê Çîn dikarî petrola Îranê bikirî min hez kiriba min dikarî petrol ew beroyka Çînê bigirim petrolê li Îranê nekirî lê em dizanin ku ew ro Îranê pêdivî bi parê firotina petrolê heye bo çêkirina xwe nûjenkirina xwe ew çend roja gelek xisar gehiştiyê de. Ayhan Trump ez bawerim du serweriyekê ne li navçeyê de li hemû cîhanê de ye. Ew curê em dibînin Trump ewro got çawa me Hind û Pakistan înane ser masê aştiyê, me Îran û İsraîl jî îna ser masê aştiyê, îca dew dewra Sirbistan û Kosovo û Kongo û Rwandayê em ê biçin van jî bîne ser masê aştiyê. Ew e nîşa dide ku Trump. Ne tenê dixwazît serweriyê serweriya cîhanê bigihîte destê xwe de bi hêza xwe bi hêza xwe aştiyê çêke ew hêza xwe destê wî de. Ez bawerim gelek karnas dibêjin ku ew dixwazît ew sal ew cayîza Sulha Nobelê ya aştiya Nobelê jî bi dest xwe we bînît. Resul min pirsek vê derê heye taybet ser ser mesela aştiyê navbera ev îdiayê ku Trump dike ku dibêje ez ê aştiyê bixim navbera Îsraîl û Îranê de. Gelo di aliyê pratîk de çiqasî ev ber bi aqil e yanî çiqasî bi mantiq e ev ev tişta di aliyekê de gelo Îran xwedî vê îdeolojiyê çi car hazir e yanî wekî peymannama Îbrahîm wekî Îsraîlê wekî dewletek bi fermî nas bike yan nexwaz bin dijî hev de êdî dijminatiyê bikin ev di aliyê pratîk de çiqasî ber bi aqil diçe? Trump keseke ku nayê xwendin. Yanî kesek neşê pîşbînî bike Trump çi dixwazî çi naxwazî. Bi xwe jî dibêjî ez mirovekî demkî me her saetê her deqê ez dikarim biryarekê bidem. Ya dî Îran Îran vê gavê bi xwe Îsraîlê ne tenê bi fermî nas nake dijminê herê serekiye xwe daye nasandin û heta navê Îsraîlê jî bi fermî nayînî wek rejîme sehiyonîstî didate nasandin. Ya din em biçine noqta din xala din berpirsên Îranê dibêjin em çi ca li xenîsazî yan hêzdarkirina uranyumê paş we nakêşin. Ez bawer nakim ew agirbeste gelek bikişt ew curê ez dibînim ew tehdîda ew ro qerargeha Xatemul Enbiyayê kiri û ew nerehetiya beyna Netanyahu ve Trump de çêbûyî ve ew ro dîsa nişesta lahê de ew e Trump behs lê kir got îmkan heye dîsa Amerîka û İsraîl bikewne şerî belke bi zû yanî bi demekî zû ew e diyar nake tim gotî belke ez bawerim ew şere tê hêj bidome yanî Resul pirsa ez jî bixwazim pirsê te bikim yekek daxuyanî herî daviyê Trump diyar bû ku Trump gelek aciz bûye bi taybet ji hinek kanalên mesela wekî kanala CNNê ku dibêje hêrişa Amerîka li ser Fordoyê bi taybet yanî bi bandor nebûye û Pentagonê ev tişta gotiye ev Koşka Spî Qesra Spî dibêje ne rast nîne ev ev nakokiyê jî heye gelo ev dibe ku Trump gelek eciz be yan bixwaze careke din hêriş bike û kar tamam bike? Xengûyê Wezaret Xarica Îranê ew tişte tekîd kir ku tesîsata me ya HSI bi dijwarî hatiye firakirin ve gote ew tiştekî qet'î ye eslin çi axotinek tê de nemaye ew ez bawer kem heman redkirina ew dikarî redkirina ew iddiayên CNN-ê û New York Timesê bît ku me duhî dît Trump bi edebiyatekî gelek dijwar bersiva wan da. Rayedarên Îranê jî îlan kirin Resul rayedarên Îranê jî îlan kirin ku bes çi xesarekî gelekî piçûk hatiye Fordoyê û paşe dibêjin xesar gelekî mezin bûye. Aliyê dive jî behsa 400 kîlo uranyum dikin ku niha ne bi ciye kes nizane kî derê ye. Aliyekî de jî ez barim Sun Today dibêje ku ev ev nexşeyên hevayî de diyar e ku Ev hatiye cîbicîkirin. Em ez ê bi te re bim ez niha diçim cem. Gotinê Resul gelivan ser ser vê mijarê bigirin. Resul ser vê mijara ku tê axaftin yanê ez bêjim hêza Îranê çiqas em zeîf nebînin yan tu çi difikirî? Îran bigerîne paş ve yanî berî înqilabê gelo wê jî bas kir ku Îsraîl dixwazît em bêjin kelanterê navçeyê bî Berî Îranê ew role hebû. Ez bawerim Amerîka bi wan hêrişê xwe, bi wan zixtê xwe dixwast derfeteke dî bidete Îranê da ew rolê xwe careke dî bigehîtî. Çunku dewletên Ereb çi wexta qebûl nakin dewleteke Cihûd yan Yehûd ser serê wan mezinatiyê bike û bibîte em bêjin kelanterê wan. Belê Îran dikarî bê rolê bileyzîtin. Îran di navçeyê de yekek dewletên herî bihêz e. Me dît di hemberî Îsraîlê de çi kir. Erê belkî li warê esmanî ve hindek ewkê wê hebin yanî firokê win yê cedîd nebin yê berî inqilabê bin yê zamanê pehlewî bin belê ew tehrîmên ku bandor ew tehrîmên ku heyîn ser bandorekî erînî bû. Çeksaziya Îranê hebû ve ez nikarim bêjim vê gavê ka çend bihêze bes ew tişta ku me wan roja de dît bi taybet ku ew mûşekên li ewê dî ketin li Îsraîlê ket û ew hemû malwêranî kir û dibêjin 11070 kes li Îsraîlê vê gavê aware bûne berban tenê 37 31 mûşek biborin Îsraîlê ket ew nûşe de ku mûşekê taybet taybet mûşekê Îranê bihêzin و ew tirsa Netanyahu li Îranê li hêza mûşekiya Îranê heye ew tirsekî guncaw e. Hêzê nîda dîsa gela wê jî amaje pê kir Îran 20 milyon ez bawerim gelek 20 milyona zêdetir serê inqilabê digotin ertêşa 20 milyonî belke wê gavê 40 milyon hêza leşkerî hebî. Ku eger destûr bête dayîn belkî ew hêza hemî bête meydanê ew tiştekî diyar nîne yanî vê gavê. Resul meydan kî derê tam yanî sinûrê Îran û Îsraîlê ne yanî du dewlet sê dewlet navberandane di aliyê din ev hêzên niyabetî Îranê wekî Hizbullahê ez bêjim rejîma Esedê ku hevpeymanê Îranê bû her wisa komên şiî milîtanên ku di Iraqê de Heşd Şe'bî yan Hûsî ewan yanî yan têk çûne yan rewşekî gelek xirab dane çi awayekî dikare mesela zorê bîne ser Îsraîlê. Meydan tunê ew dewleta Îsraîlê nîne. Meydan ew sinûrên gelek zêdeyê Îsraîlê ye. Meydan heta Tehran e. Vê gavê meydan Isfehan e. Ew meydan Kurdistan e. Meydana ez bawer im serekî vê gavê Kurdistan e. Yanî bizanî wê gavê tenê hêza ez bawer im ku gelek bi quwet maye li Îranê ew hêze ewa ku li Kurdistanê û li Belûçistanê bi taybet ya li Kurdistanê mayê. Ti asîbek negihişte wan hêza. Sibe tiştek hebît ez bawerim meydana şerê ya ez çimku ketiye rojavaya Îranê jî dê bibîte Kurdistan ve wextê navê Kurdistanê dê ew ê saltenet teleb e, ew ê panturk e, ew ê tirk e, ew ê azerî ye hemû hemû dê bêne navçê dê bêjin eger em neçin ew e beşek li Îranê beşek yan li Azerbaycanê dest me çû. Hemû bi kirasê sipah û besîcê dê bêne navçê de ew meselê babetê serê inqilabê dê disa dubare bin. Gelek gelek spas ez dixwazim ê her her sê mêvanê me hev me em çar kes temaşevanê hêja zindî û ser ekranê Aryen TV rev şehrî davî em dinirxînin bi du rojnamevana û çalaka çalakvana mafê mirovan. Gelek spas. Resul eger ser vê babetê te tiştek bo gotinê nebe ez ê pirsekî te bi. Serê babetê ez tenê yanî bê bê ku kesekî bixwînim ez gel axivtinê gelawêjê me lê tiştek heye wê gavê. Tabe her karesatek, her roxanek, her tiştek li nav çarçoweya Îranê de hebî ew layenên siyasî, layenên nizanî minê tak nanasin. Demokratê dinasin, PJAKê dinasin, Komelê dinasin. Ewane wek nûnerên Kurda dinasin. Ew in ku tê biçine ser maseyê muzakirê. Ew ê dibî em berçav bigirin. Bes ez gel axivtinê gela wê jî re me ku hizbêt me yê Kurdî gelek lawaz şopîne taybet ew deh salên raborî, 15 salên raborî û taybet navçeyê me yê Kurmanc de hema tiştek eserek li wan hizba nema, çi rêxistinek nekarîne bikin heta ew sal Newroza Urmiyê ewne taze xwe hesiyan ku erê me navçeyeke kurman jî heye, me Urmiyek jî heye, me Xurasanek jî heye. Lazim e hevgirtinek nav hizbê Kurdî de bête kirin, taybet ew hizbê hersê hizbê serekî ew ne bigehne yek, bige ser maseyekê rûnên, ser mêzekê rûnên, bigehne tifaqekê. Eger ew ne negehne tifaqekê Ayhan, ne PJAK bi siyaseta xwe, ne demokrat bi siyaseta xwe, ne komele bi her sê layenê xwe yanî sê sê bûne sê layen çi yeke wan nikarî Kurdên Rojhelatê rizgar bike û planên we yê çiya nagihte encamê. Em jî em jî hêvîdar in hemû partiyên Kurda bi hev re birûnên dilê miletê xwe şad bikin, pêngavên baş pawêjin. Elbete yanî mesele mesele hizbatiyê nîne, mesele partiya nîne, mesele ew e ku her Kurdekî ku welatparêz be hinekî rihê welatê wî, azadiya welatê wî dila dabe hez dike yanî hemû partiyên Kurda pêk bên. Di vê mijarê de Resul ez niha herim beşa duyê bername. Bername îro hinekî dirêj ke temaşevanên hêja lê ev mijare ji gelekî mijarekî girîng e. Me ser yanî ev bêjim zora Îranê zêdetir e ji vê tişta ku mesela medyayê tê gotin yan yan ev şirovên wisa hatin kirinê. Gelek mînakê din jî hene. Ez bêjim Îranê navbera çend saeta de nekarî hêza xwe hakimiyeta xwe li ser esman Ez di vana tenê zêde dikim wekî wekî agahî bikarî hakimiyeta xwe destê xwe bixe yanî çend saeta de ev hakimiyete heta îro rojê ji ne ne desta de dalî dide. Yanî ev hêrişên ku hundir bûnî ev bi sedan insanên ku niha hatinî girtin bi sedan bi sedan xeterên êdamê li ser xelkê ewana dibêjin ku ew ne sîxorê Îsraîlê ne. Îsraîlê çaw kariye ew qasî bi hezaran ez bêjim Rîz perende ev tişta ku gelek niha meşhûr e yanê bîne nav nav Îranê de ev hemû hêrişa behsa heta milyona rîz perende dikin. Heta behsa wê ya dikin fabrîqe û kar karxaneyên ku ev rîz perende çê dikin di hundirê Îranê de bûye. Ev jî iqtidara Îranê çiqasî mezin e ew e jî pirseke ku dibê ev pirsyar bikin. Resul lê çi diqewime bi taybet ser mesela êdama de bi ser taybet ser mesela zîndana Êvînê lê em dizanin yekek hêrişê ku hatî kirin ser derê zîndana Êvîn eger sembolîk be jî yanê Îsraîlê lê xist niha rewş çaye bi taybet ku girtiyên siyasî yên Kurd di zîndanê de ne. Nûçeyek nû hat Rafael Grossi Sekreterê Ajansa Navneteweyî ya Atomî di hevpeyvînek de gel Financial Timesê gotiye ku ew merkez ew tesîsê hesteyî Îranê di kûratiya 800 metriyê de ne. Yanî ez bawerim ew sengerşikenê Amerîkayê jî êdî nagihine wê kûratiyê. Ew tişteke ku nû Rafael Grossi daye yanî di hevpeyvîna xwe de gotiye. Îca ez biçime ser mijarê ayan em zîndana Evînê Evînê du derkê wê topbaran bûne, bombaran bûne. Hem derkê wê yê bakurê yê bakurê zîndanê hem derkê wê yê ketiye başûr. Belê. Derkê wî yê eslî yê eslî derkê ku cemaetê de diçite jûr û ew e derkê bakurê ye ku hola hewdîtina zîndaniya gel malbatê wa û dadgeha zîndanê ber hatiye xirakirin. Derkê wê yê başûrê ketiye başûrê jî benda qerentîne, serbazxane, benda çar û benda jinan ketiye ber ew wêraniya. Benda jina dibêjin ew dîwarê wê du ciyek yan du ciya de hatiye xirakirin. Benda çarê de gotin ku çar birîndar hebûne. Lê ew bendê rex teniştê de jî benda 70 ew şûşê der û pencera yê pencera hatine şikandin û agir ketiye benda 70. Lê sibiyane hate gotin ku benda çar, şeş, heft, heşt hatine betalkirin ve benda jina hatiye betalkirin û 1200 nefer du şewa berî niha bi 20 yan 21 pasa neqlî hindek zîndanê dî bûne zîndana Tehranê Buzurg ya bi navê Tehranê Buzurg ve zîndana Qerçeka û Veramînê dibêjin jin heftê jin birine zîndana Qerçeka û Veramînê kavê gavê hola wê ya werzişî dane holeke hêşta dabeş nebûye nav zîndanê ve zîndanê mêr birine zîndana Tehrana mezin Tehranê Buzurg û birine dibêjin ew jî birine qedîmîtirîn yan kewntirîn benda wê de û hêşta ne awa vexwarinê nîne û wez'a wê ya bêhdaştî gelek xirab e û tête gotin ku benda 209 ka di destê qowê qezayê de nîne û destê Wezareta Îtlaatê de rasteqo destê Wezareta Îtlaatê de ew jî hatiye betalkirin. Yani wekî wekî diyar e zindaniyên siyasî yani gelo çi çi agahî hene ser wan yan agahî nayên dan? Agahiyekî taybet nehatiye dan. Bes ew benda 209 ku yekek li girîngtirîn bendê zindanê ye dibêjin hatiye betalkirin ku zindaniyên siyasî û. Ew Silyûnê tek nefere û yê çend nefere yê bin destê Wezareta Îtîlaatê tê de ne. Resul yek tişta min dixwest ez te pirsyar bikim wekî rojnamewanek tu nû jî derketî tu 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 vê derê baş baş nas dike tu gelekî baş dişopînî gelekî ciya da tu di aliyê derûniyê ve ev xisarên ku hatinî xelkê yan ewan tu çawa dibînî? Xisar zêde ne, xisarê derûnî zêde ne. Şer xilas bûye em û wêraniyê vê mayne. Wêranî tenê saxtiman yan em bêjin bîna û tesîsat û ewe nînin. Belkî wêranî di dile û bîreweriya de dimînin. Wêraniyê ku ez bawerim çi agirbestek nikarît van merhem ketin, iltiyam ketin. Ez ser vê mijarê Ayhan min hindek babet amade kirine. Hindek ew kesên ku li torên civakî de hene post danayne ez va bêjim sê çar postên gelek taybet min dîtin ez van bêjim. Kesekê gotiye ku agirbest temirandin yan vemirandina dengê bombe û mûşeka ye. Belê di jiyana me ya rojane de ya rojane de dengê tirsê û bêhntengiyê û bêbaweriyê her dem tête bihîstin. Û kesek dîke gotiye wek sual gotiye Agirbest yanî agirbest çi peyvekî bêrehmane li me de tiştek tîş bûye li me de tiştek tîş bûye. Em ê çawan bikarin aştiyê danine ser me birînê xwe dabû kabû me bibîte merhem. Ew ew yekek li posta bû. Rast e. Kesek dîke gotiye 12 roj derbas bûn û tenê bedenên bêcan, malên awahiyên bêban û bajarek ku kes nizanît wêran e yan di xewnê de ye, di xewê de ye. Ew e kesek Fars yê Tehranê nivîsîbû û kesek dîke nivîsiye Ez dixwazim digel dostê xwe de rûnîm û baxim ve naxwazim bizanim F 35, B2 yan pedafend çi ye. Ew e hindek yanî nîşa dide di warê derûnî ve gelek bêrankarî di nav cemaetê de çêdiye. Derûnî de şer her tim bandorekî gelek mezin danê bi taybet bi taybet li ser zarokan jî temaşevanê hêja hêrişên herî dijwar ez bêjim li ser Tehranê bûn û paşê hêrişên dijwar li ser Kirmanşahê mixabin gelek kuştî û sivîl jî gelek hatine kuştin. Resul dema mirov behsa rejîma ku êdî ha vê gavê şer hatî sekinandin, şer hatî sekinandin heta belkî ez nekarim bêjim yani agirbestek jî heye her anê de mumkin e ku hêrişê hev duj bikin. Lê em dibînin ev bargehên bi taybet Tehranê de bargehên er polîsan yan ez bawerim bargeha Sarullah ku yanî mesûlê ev serkûb û fetisandina gelek şoreşên ku jin jiyan azadiyê de çêbûye heta şoreşê berî wê de çêbûye. Dema mirov behsa Îranê dike Îran dema mirov behsa wî dike ku Îran çiqa bi miletê xwe re çawa ne yanî çend sal berî niha temaşevanên hêja eger em behsa 12 roj şer ew qasî top û tank û Tank tê de çi nebûn, tenê top bûn û ez bêjim balafirên Îsraîlê temaşevanê hêja tek navbera çend roja de 1500 kes hat kuştinê tel ser mesela benzînê yanî ser mesela jin jiyan azadiyê bi hezaran kes bi hezaran kes hatin ez bêjim kuştî hebûn birîndar hebûn kesên ku çavê wan yanî ez bêjim bi tivinga xwe bi tekfûra xwe yanî gulê wan nav çawa girtin gelek kes niha nikarin bibînin Bi dehan hezar ciwanên Kurda Rojhilatê Kurdistanê bi taybet yanî Rojhilatê Kurdistanê de di hefsada û hefsada tiştên pir pir mezinên nexweş qewimînî ew ne birînin birînên ser ser dilê xelkê bilî ev şerê ku niha jî diqewime lê Resul wekî min bas kirî ev bargeha Sarullah ku yekek yanî mesûliyeta wan ez bawerim fetisandina xelkê bû kuştina xelkê bû destê wan bi xûna xelkê de Îsraîlê ev bargehne yanî lê xistin her çiqas ji avakî sembolîk be lê Belûçistanê çawa, Kurdistanê çawa, ev bingeh gelekî yanê hêriş ser nehatiye kirin. Yanê gelo xeteriyekî çawa tu dibînî vê navberê de? Min amaje pê kir bi axivtinê xwe de. Cibha şer yanî Fars dibêjin xet muqeddem xet muqeddema şer va da roja da ya eslî Tehran bû. Tehran bû piştî em bêjin hate Şîrazê û Tehra Tewrîzê. Ewa ku xesar rêketî Tehran bû rastî. Hemû bingehên nizamî yê leşkerî yê hikûmetê hatine rûxandin yanî ez bawerim êdî çi fermandar li Tehranê neman, fermande li Tehranê neman ku İsraîlê hêriş nekiribît û nekuştibû yan birîndar nekiribît. Belê li Kurdistanê, li Belûçistanê yanî ew e babetekî merkez pîramûn e. Li merkez li merkezê hemû tişt rûxa bes li pîramûnê taybet li Belûçistanê û Kurdistanê çi tiştek neqewimiye yanî em ez bixwazim wek kesek ku xelkê Urmiyê me Urmiyê mînak lê dem Urmî tenê paygaha El Mehdiyê pedafenda El Mehdiyê ku 20 deqa nîv saet dûrî bajêre hate bombarankirin. Tenê El Mehdî bargehê dî nizamî yê leşkerî ne çi tiştek çi xesarek çi nebûn ew hêza serkutker ku li navçeyê daye ve agahî digehine min ku li hemû bajarên Kurdistanê ew îstgahê em bêjin bazrasî danane ewe heye tê cayê berdewam bît ewro berpirsên polîsê Îranê gote ew îstgahene tê hebin parêzgeha me ya Urmiyê de li destpêka şer heta îro ew tenê ew nawêt hati weşandin zêdeyî 23 kesan e belkî gelek kesa yanî nevêrabin malbatê wan nevêrabin newa bela kin ziq li wan hatite kirin. Parêzgeha Kurdistanê her wisa ya Sine parêzgehên dî jî her wisa. Ew hêza serkutker li Kurdistanê de çi asîbek çi ziq çi derbek lê neketiye heye و ez bawerim dê xurttir bît yanî ew girtine û ew zoriya ser Kurdistanê dê gelek ya navçê dî zêdetir bît çimku nêzûkê sinûrê rojavayê Îranê ye û ew pirsa Îranê li sinûrê rojavayê xwe heye wekî heta sinûrê gel Talibanê û Pakistanê jî nîne. Rast e gelek gelek spas dikim Resul spas eger agahiyeke te mabe Davîd ez ê ji te pirsyar bikim ez ser heman mijarê ji ber ku ev mijar taybet mijara te ye Resul gotinê te yê Davî eger hebin. Ez amaje bi wê yekê dikim ku zêde 400 nefera ser ew têkiliya gel İsraîlê hatine girtin ku nîvê wan Îranî nînin yanî nasnama Îranî nînin xelkê Efxanistan, Pakistan, Hindistan, Îraq, Turka û Tirkiye û İsraîlê bûne. Û zanyariyek taybet ser Urmiyê ew kesên li Urmiyê hate girtin çiyê wan Kurd nebûne ew e jî gihişte destê min. Ew sê kesên îro jî hate bidarvekirin mixabin. Ewro raporek ku gihiştibû de vekîlekê ku digel BBC ewro axivtibû ew e dupat kiribû yanî tekîd kiribû ku bi çi şêveyekê ew kesane heta eger ew melzûmatê wan çekê bo terora Fexrîzade înabin yanî ew dêtayên îtlaatî nabît ewane zanîbin ve ewane belkî her bi navê tiştê qaçax dabne wane ewane bi vê ewkê bi vê mebestê înabin ewane bêtawan bûne û hatine sedî sed hatine rêbandin ve ewe tekîd kiribû ve tiştek balkêş ayha ser terora Fexrîzade Elewî wezîrê berê yê îtlaata Îranê çendek pêş niha daxuyaniyek dabû ciyeke axivtibû ku hêşta ew nehatiye diyarkirin çawa ve kê Fexrîzade teror kiriye bes ew sê kesane tavan kete ser milê wan. Gelek spas mixabin hîç dema me nemiye spas dikim ji çalakvana mafê mirovan Gelavêj Omerzade her wisa Rojnamevan Areş Nizamî û Resûl Geliban mala we spas temaşevanê hêja heya niha bi me re bûn ez xatir ji we dixwazim bimînin xêr û xweşiya de.